Careke din krîza sotemeniyên otomobîlan li parêzgeha Hesekê çi banzîn be yan jî mazot derkete holê û gelek caran sera otomobîlên ku dixwazin sotemeniyên otomobîlê xwe dagirin digihêje 100 otomobîlê li banzînxaneyan û ji ajokaran re bêhtir ji 3 dem jimêran dive ta ku sotemeniyên otomobîlên xwe dabîn bikin. Li gorî jêderina xwecehî taybet ji radyoya Rêbaz re tekez krîza benzînê di pileya yekem de tê û nerxê kirînê ji benzînxaneyekê tabiyeke din û li bazarên reş cuda ye. Piraniya benzînxaneyan jî li Hesekê jêr kontrola peyedê de ne. Tenê li çargoşeya ewlekarî li Hesekê ya rejima Sûriyê benzînxaneyeke leşkerî heye. Li binkeya polîsên leşkerî li navenda bajêr dimîne. Bi tenê benzînê li de otomobîlên leşkerî yên ser birêjemê ve. Benzîna normal e bi 75 ta 78 lîreyên Sûrî tê firotin. Benzîna Soper ku kwalîtiya wê ya herî baş e bi 200 ta 205 lîreyan tê firotin. Benzîna parzongeha Hemsê ya rejimê ku kwalîtiya wê pir baş e bi 305 lîreyên Sûrî tê firotin lê bikarhênerên wê kêm in ji ber nerxê wê buha. Herwiha xwedanê otomobîlên ji corên kevin jî benzîna herî nerxkêm bo otomobîlên xwe bikartînin. Madeya mazotê jî sê corên wê hene û kirîna wê wisa ye. Yekem corê fermî ye ku li benzînxaneya tê firotin her yek lîtir bi 5 lîreyên Sûrî ye. Corê duwem jî li bazarên reş tê firotin her yek lîtir digihêje 8 lîreyên Sûrî. Sîyem benzîna parzongeha Hemsê ya rejimê ye her yek lîtir digihêje 200 lîreyên Sûrî bi piraniya xwe li bazarên reş tê firotin. Rêveberiya peyedê jî li piraniya deveran li Rojavayê Kurdistanê parzongehên taybet ku kwalîtiya wan pir xerabe drûst kirine. Di firoşa welatiyan derencamên wê yên nerînî jî pir in. Qurbaniyên wê gelek caran ketine û mirov û siriş jî pê zirareke mezin dibînin. Tanha çareseriyek ji krîzê re nedîtiye.